سیخوریên Iraqî agedariyê derbarî kampa El-Hol nîşan didin û dibêjin ku ew kamp bûye navendek ji civîn û hevdîtinên endam û rêveberên rêxistina terorîst ya Daişê re. Duh roja yekşemê ji derekî sîxorî Iraqî tekez kir ku çekdar û rêveberên rêxistina Daişa terorîst kampa El-Hol ya derbederan li parêzgeha Hesekê Rojavayê Kurdistanê kampê weke navendekî ji bo hemahengiya tevgera xwe bikartînin. Ku bêhtirîn not ji sedê ji nişteciyên wê kampê malbatên çekdarên Daişê ne. Ji derê sîxorî her wiha serbar kir ku piranîya wan neşteciyan Iraqî ne û ew endam û rêveberên di kampê de tenha baweriya wan bi îdeolojiya tundrew heye. Beriyan jî pisporê ewlehî û leşkeriyê Iraqî Haşim el-Haşimî got ku nîzîka 25,000 kes bi regeza Iraqî di kampa El-Hol de hene. Di nav wan de bêhtirî 5,000 zarok û jinin. Her wiha bêhtirî 905 kesî hene eger heye bi kiryarên lojîstî di nava kampê de radibin û hikûmeta Iraqî bi hevpeymaniya navdewletî re rêkeftinek derbarê wergirtina wan kesan îmze kir. El-Haşimî got jî ku di dema di navbera tebaxa sala borî ta mijdara heman salê 3,498 kes hatin veguhestin ji bo Iraqê. Kampa El-Hol ya ser bi parêzgeha Hesekê ve Komîsyona Bilind ya Karûbarên Penaberan di sala 1991 de ava kir di dema şerê Kendavê de û di sala 2003 de dema ku Amerîka derbasê Iraqê bû careka din ew kamp hat vekirin û niha derbederên Sûrî û yên Iraqî tê de dimînin.